Vê sibê zû em tîma Rûdawê, ez, kameraman, prodûserê min û yanî hemû bi hev re fotograf çûne Berdereş, me li wê derê programeke dokumenterî baş çêkir. Hûn dizanin Berdereş hejmareke mezin ji koçberên me li wê derê ye. Niha li min temaşe dikin, ez di nava wan de bûm ji ber ku îro saetê dirêj em li wir bûn, me li wan gudarî kir. Li hemû problem û pirsgirêkên wan me gudarî kir. Em ê bikin dokumenteke gelekî baş û di ekranên Rûdawê de belav bikin. Lê li vegerê fotografê ku bi me re bû Bilind got dil bixwîn li vegerê tiştekî interesant heye li ser riya di navbera Duhok û Hewlêrê de otostrad e. Kurdekî me ji Rojavayê Kurdistanê xelkê Dêrîkê ye. Otomobîlek yanî kabîneyek kiriye kafeterya lê hem kiriye kafeterya hem ji xwe re kiriye weke otêl tê de radikeve. Heftê şeş rojan li wir dimîne. Roja heftan tê mal îstîrahet dike. Destpêka heftê careke di diçe li wê derê. Xelk diçin û tên li kafeterya wî rûdinin, qehwê vedixwin, îstîrahet dikin. Navê wî jî Bavê Şahîn e. Aslayfek me îro pê re çêkir û lê temaşe bikin. Berê me li Hewlêrê ye, em ji Duhokê tên. Dema ji Duhokê hatin li ser rê tiştekî bala min kişand li vê derê kabîneyek heye li vir kirine kafeterya. Kurdekî me yê Rojavayê Kurdistanê ev kabîne kiriye kafeterya tiştekî ciwan jê çêkiriye. Xwediyê wê navê wê Bavê Şahîn e. Bavê Şahîn tu çawa yî? Kerem ke, kerem ke. Tu baş î? Ser çavê min. Te tiştekî gelekî ecîb û xerîb çêkirî bi rastî. Elhamdulillah spas kek Dilxwîn elhamdulillah wellahî mana welatê me ye. Ne tu ji kengî ber dirî? Xwedê ez teqrîben hema bîdayeta 2012 bû. 2012 bû. Belê. Ev kabîne ye te kiriye kafeterya. Xwedê min kiriye kafeterya û zekem. Çend masê te hene? Çar ma, sê masê te. Sê masê min hene û elhamdulillah rabbil alemîn. Gelekî karê min xweş e û welatê min e û ez tê de kêfxweş im. Û dixwazim inşallah ez ez ê Dêrika Hemko me. Dêrika Hemko. Belê. Zêde ne dûrî ji berê. Na wala. Te av derbas kir, tu çî Dêrikê. Xwedê min av derbas kir tê here Dêrikê. Xwedê zor dawa ji min tê li Almanya, li Tirkî. Ez bijim ne illa li zil welatê xwe bim. Kêfa min ji welatê min. Elhamdulillah min ev ercî kiriye. Ji ez ê met'ameke ciwan. Elhamdulillah. Tu bi her roj li vir î, tu diçî mal Na wala ez şeşê sibê nê lêre ma ez divekim heta yekê şev. Bes ez li vir xew dikim. Bes ez pêncşemba ez saet şeş diçim îne ne li vir im. Bes elhamdulillah yanî karê min gelekî baş e û Ez karim sê mala xwe dîkim. Însanê însanê bine însanê ku hij welatê xwe bike û hij jiyana xwe bike ew wa welatê xwe ji xwe xweş kiriye ne ji bo me xweş kiriye. Em jî lazim welatê xwe xweş bikin. Aha elhamdulillah gelekî xweş e. Cil û bergê te ê ku derê ne? Ê wala ê Kurdî ne. Na na ne ê Dêrikê ne vana ê Sûrçiyan e dibêjin ê xelkê vê mantiqê me. Bû me wek êwa. Baş e heta dengê dengê muzîkê hinekî bilind e ne? Em ê dengê muzîkê hinekî daxin. Bavê Şahîn li vir çi çê dikî tu? Xwedê ez bidê bes qehwe ye. Qehwe? Bes qehwe ez tenê şirkim. Qehwa kezwanî ye, tebîî ye ew qehwa. Kezwanê tebîî ez tênim. Ji Qendîlê ji mir tê. Gwîze û hingivî ne ez yekem qehwa şerqa ez bi xwe çê dikim. Ne zerf nîye na. Ez bi xwe dirust dikim. Teban freş e. Tecrûba te heye tu ji ku fêr bûye? Xwedê ez ji keçeke Esyopî fêr bûm. Li Dubey bûm. Li Dubey bûm. Li Dubey bûye? Belê. Ji keçeke Etyopî fêr bûye. Ji keçeke Esyopî fêr bûm û Xwedê min nedaye kesî jî zor teleba dikin. Ez dibêjim illa ez ê lêre ez dixwazim siyaseteke min jî heye. Ez dixwazim ez 500 kes ji eqlê Ebû Şahîn jiyana xwe bike welatê min, Kurdê min, ez ê kêfa min ê bê. Xelkê dixwazî ciwanan fêr bikî ku Taban, akîd. Çêkirina qehwê fenekî wê heye, hunerek heye. Taban ew jî nefesek e û divêt divêt eşqa te hebe heta dikaribê wê cemaliyê bidê. Yanî îhtîmala niha ji nefsa qehwê bi me tu deynê nexweş bê. Bes wextê bavê Şahîn deynekî dixweş. Xelk ji wir diçine Duhokê. An ji wir tên wala wezîr xwe ser dîwara diqevizin têne vir. Û difitilin na na difitilin û tên. Ez mabêna ez mabêna her du overpasa de ma. Yanî neferê min gelek ji Almanya têne vir. Çine ser overpasa dom têne lêra û dîsa difitilin Duhok. Em dikarin hindirê kaftirê binêrin. A kerem kir. Ev jî teban qada şetwî ye. Qada şetwî li wê derê jî rûdinin. Gelek lê dirûnin be. Ev. Ev cî rûniştinê. Ev jî cî rûniştinê ya. Cî rûniştina şerqî ev jî masene kursîne. Ev ka biçe nîşanî me bide. Tenge jî cî cî tenge biborînin. Ev çaydan ev qehweye daymen hazir. Daymen hazir ev. Û ew jî seferî heye. Qehwe giran e tozeke yanî. Bi do nîva ya fincana wê û ya mezin jî 50 ya. Ne bes av pêre ya. Akîd e. Avê jî pêre dî. Av û kêk. Aha. Te li ku derê radizî tu gol vir radizî. Xwedê xurfet noman ba. Oda tê hotêl e jî bilê. Ev hem kabîne ye. Hem kafeterya ye. Hem çayxane ye ne? İcaze hem jî ye. Hem jî icaze ye û hem jî hotêl e. Ka hotêla bavê Şahîn jî bilê. Bilind ka. Ev jî cê razanê ye hotêl e. Full muwasafat. Full muwasafat. Gelekî baş. Hayata. Te tiştekî xweş çêkiriye. Hayata me elhamdulillah. Spas qurban hayata me şu xoş halûm bihatna wa. Wallahi kêfa me hat. Kêfa min jî hat bihatna. Û kêfa kabra ev tiştê sar jî cemidî niha tiştê cemidî zêde naçin. Yani bes qehwe ye. Lê gelek çayê jî dixwazin çayê ez bijim herna ser cisrê. Bijim bila wî ji xwe birizkin ez naxwazim her insanekê. Ev qenaetem bes Rast e. Qelema ku ez Baş e, tu karê xwe de serkeftî. Elhamdulillah. Tiştekî baş çêkirî, tiştekî cuda çêkirî. Elhamdulillah. Kêfa me hat bi rastî her hebî bavê Şahîn. Kêfa min jî hat bi hatina te. Em ê qehwa te jî vexwin. Em ê ez ê tecrübe bikim binê ka qehwa te. Muşkile te axir jî hatî yanî muşkile teqrîben ber xilasbûnê bije heyata min. Gelek spas mala te ava. Ez qurbanî me te jî eva bi hatina te jî ez qurban. Kêfa min gelekî hat şexsîke weke te û û xweşikbûneke weke te û keftîriya min teşeref bi hatina te. Ez qurban. Hayata.